Careke din cejneke Remezanê dibe mîvana Mislimanên cîhanê bi tevahî. Xelkên Efrînê tevdîr û tedareka mîvanî xwe kirin û berî xwe dan sûk û bazaran da ku pêdiviyên cejnê amade bikin. Di cejnên raborî de her sal jinên Efrînê berî hatina cejna Remezanê hin xwarinên taybet amade dikirin. Mîna kakeyên Îdê yan jî kumbe. Lê îsal dest ji amadekirina kumba berdan ji ber ku pêdiviyên vê xwarinê gelek biha bûne. Berê ro wextê em diçûn me tiştî kumba dikirî, me kumbê xwe çê dikirin, me kumbê xwe me tehdîr dikir, me gî tişt çê dikir û me ew kuftê xwe dikir, me tişt dikir, me şîvê xwe çê dikir, tehdîr dikir. Nokno tişt nema, vê ezmê biha ye û tişt nema. Qiçkê me berê dûr me bî, nokno ne dûr me ne, kes nema. Yanî kes êfî de nema yorim. Di demên dawî de diyardeya goçberkirina ciwanan û malbatan û derketina derveyê welêt hêj ku ken jî ji rûçkên xelkê Efrînê goçber bike. Ez dixwazim mere di bajarî xwe de be, heta mere kane nefes ke mere li vir be. Mere erdî xwe bernade, cî bavê û dê bavî xwe bernade. Mere caran mentîqê xwe berdaye ji bo wî zerifê çetin. Ez dixwazim herî kesî çûyî derva biftile welatî xwe. Xisûsen vana xwendevan, vana miletî xwe dêlin, bajarî xwe dêlin. Ma heyatî me ji derê ji bi derê çêtir e. Her wiha zarokên Efrînê cejna Remezanê pişwazî kirin û derketin kolan û gulistanan û kêfxweşiya xwe bi hatinê cejnê derbirîn. Lê tevî rewşên zehmet wan biryar da ku şahiya xwe berdewam bikin. Em ol em berî ku me Quran xwend sibê sibê saet hefto. Başê em rabîn başê em cîn kon cem nenî xwe. Başê em cîn cem xelkê me ziyûfê der me got îdî we birekî bê. Başê em çîn molê nenî xwe der noka em hatine hedîqa em dilîzin. Vê îdê me çi xwarin di. Em berê li Helebîn me kêf dikin û zerkê em hatine vir em dîsa kêf dikin leno îd îdê me ye. Û em darin gund dere em pir kêf dikin û çû bibe şer bibe der bibe em kê kêf dikin. Lena îd îda me ye. Roj diborin û cejn derbas dibin, lê tevî cefakêşî û astengiyan xelkên Efrînê pêşerojeke baştir hêvî dikin, da ku karibin li ber xwe bidin û jiyana bibe serî. Şêlan Yûsêf Orient News, Efrîn.